Silav li we bin temaşevanên hêja. 10 sal derbas bûn li ser komkujî û cînosayda Êzidiyan de. Di vê 10 salê de peyamên cuda hene. Hê jî beşeke Êzidiya pêwîstî bi alîkariyê hene. Hê jî rizgarbûyên destê DAIŞ'ê beşeke wan di kampan de dijîn. Hê jî bi dehan hezar Êzidî di kempên parêzgeha Duhokê de dimînin û zehmet e ji wan re veger. Nebûna xizmetguzariyan, nebûna emniyetê sedemên sereke ne weke xelk bi xwe dibêje. Beşeke xelkê Êzidî piştî Jenosayda 2014 an berê xwe dane Ewropayê. Hinek ji wan li wê derê jî pirsgirêk ji wan re derkevin. Hikûmetên û hin welatan wana vedigerîne. Wêya jî hemû mijarên sereke ne yên Êzidiya. Gelek derdên din hene, birînên din hene bê derman in. Cenabê Mîrê Êzidiyên Kurdistanê û Iraqê û cîhanê Mîr Hazim Tehsîn Beg mêvanê Tora Medyayî ya Rûdawê ye bo 10 saliya jenosayda ser Êzidiyan hatî. Cenabê Mîr silav, zor spas ji bo vê derfetê. Serçava. Rewşa Êzidiyan çawa ye bi giştî? Bi giştî îro rewşa Êzidiyan ne baş e. Bi serahet berî hatina DAIŞ gelek baş bû. Em teîşîn li Kurdistanê û xweş bû û Iraqê û mişkîla me nebû. Piştî hatina DAIŞ gelek meşakil bo me çêbûn. Gelek xelkê me kefte destê DAIŞ de, gelek xelkê me çoş Iraqê derkeft. Teqrîben 300,000 Êzdiyê me noyê kampa de li kampê Kurdistanê û xaseten mihafeza Duhokê. Rewşa Êzdiyên menatiqên Herêma Kurdistanê baştir e yan ewên bin destê hikûmeta Iraqê? Bin hikûmeta Iraqê nemayîna. No hemû bin Kurdistanê bes Şingar wa mayî. Şingarê meqseda min jî. Îca xelkê Şingarê 920 î mewcûd e. 180 wê li Duhokê. 120 î mewcûd e bes 180 wê li Duhokê. Baş e. Êzdiyên li Ewropayê rewşa wan çawa ye? Weke ku ez zanim tu diçî sera wan jî didê. Erê, birayê Dilovan ez dixwazim tiştekî bêjim te. Êzidî ne îro çûyîne Ewropa û Almanya. Hewa salê şêsta çûyîn. Ne bes Êzdiyê Iraqê wê lê Êzdiyê Tirkiya ne, Sûriya ne, Georgiya ne hemû Êzdî wê li wê derê. Belê. Vêca rewşa yanî rewşa wan rewşa wan ez dixwazim tiştekî bêjim te bêjim te heçiyê cê xwe hêla ne luxeta wî dimînit, ne tarîxa wî dimînit, ne tebetê û adetê wî namînin. Bêje ez bawer dikim ev ê çûyîn gelek poşman in li Almanya. Rast e heyata wan xweş e. Malê xweş wê tayîn, searê xweş wê tayîn, bes nefsiyen ne mirtah in. Nefsiyen ne mirtah in. Belê. Niha Almanya hindek koçberên Êzdî vedigerîn bo Kurdistanê. Helwêsta we çi ye li hemberî vê çendê? Berî 10 roja ez li Almanya bûm, em çûyîne Wezareta Xariciye û Wezareta Daxiliye û Perlemanê Hamburgşik me dît, me behsa vî mewzûî kir. Me gotê meselen Êzidî boçî hûn zivirîn wan, gotina me bîr Êzidiyê meşakila neket em nazivirînî. Got gelek Êzidî, got ne bes Êzidî, got teqrîben 27,000 navî Iraqî me wê heyî. 27,000 nav. Got wê ew ê da. Got yê meşakila biket, wê ew biket em mecbûrî bizivirîn. Wek çi meşakil mesela? Yani hindek meşalêk meşakil wê teyîn. Hezeb qanûna wan ew dibên meşakil in. Bes yê dibêjit meşakil nebin em nazivirînî. Aha. Baş e, hejmareke zêde ji revendên Êzdî ne diyar e, lê pêwîst e çi bête kirin ji bo vegerandina wan? Kî ne diyar e? Meselen ew Êzdiyên ku li derve mane ne tesecilkirîne û belav in. Diyar e ka çend Êzdî li Ewropa li revenda giştiya dunyayê hene dijîn. Te dît Êzidî îro hesab me'lûmatê min, çi got çima nav Êzdiya hemû ez gerêm, dewleta hemû ez gerêm. Îro 800,000 Êzdî wê li Iraqê. 800,000. Êzdî wê li Iraqê û bi taybet çik yanî wekî me gotî ji xelk hemû wê li Kurdistanê bi 120 ji xelkê Şingarê wê Şingarê. 180 ji xelkê Şingarê wê wê daxilî Duhokê bi 120 wê li Şingarê. Belê. Diyar e çend Êzdî li Ewropa ne? Ewropa 300,000. 300,000. Baş e ewên ku wenda ne heta niha yanî çarenivîsa wan ne diyar e piştî cînosayîdê. Pêwîst e çi bête kirin ji bo destnîşankirina çarenivîsa wan yan vegera wan? Bi Xwedê bi rastî mirov heqî bêjit. Roja ewilî kak Nêçîrvan ciwamêrî mektebek çêkir. Belê. Û piştî Êzidî keftine destê DAIŞ da hesab me'lûmatê min 6417. Kevne destê DAIŞ da. Vêca mekteba Kak Nêçîrvan gelek zivirandin. Îro ez bawer dikim 2600 ê mayî. Vêca her niho çavê me li hikûmeta Iraqê, hikûmeta Kurdistanê, mujtemeyê diwelî, bo me wî xelkî bizivirînit. Çengo eve sê eve deh sal temam bûn. Bi rastî şik zehmet e. Wed'ê wan ewên mekteba Kak Nêçîrvan wek cenabê te gotî zivirandî çawa ye niha? Baş e. Baş e. Bes hindek muhtaciyet tu wan heyne. Hindek hene li Rojavayê Kurdistanê têne rizgarkirdin, vegerandin. Haya te ji wan jî heye ew di çi rewşê de ne? Belê a. Em hemû meluman me teyn. Kî di kê derê û hate rizgarkirin û çawa hate rizgarkirin û hemû ciwamêr gelek wê teyn texsîr nakin. Geleka mewqifêt însanî û exlaqî bi rastî hebûn tîcahê Êzidîya piştî hatine DAIŞ texsîr nekir. Heçê tiştekî jê bêt. Baş e. Te dît meselêt însanî di ser hemûyê tiştî re ne. Belê. Hinek hene meselen erebên navçeyên Şengalê derdora wê naskirî bûne, xelk wan nas dike ku dest hebûye li gel DAIŞ'ê û vegeriyane. Bo nimûne dibên şofêrê yek ji şoferên ku ax ê xistiye ser cenazeyên êzdiyan bi saxî û mirî diyar e, nas kiriye we daxwaz kiriye ew kesên dest hebûyî li gel DAIŞ'ê bêne dadgehkirin. Birayê Dilovan ev rastî bo te bêjim. Roja DAIŞ hatî û ser êzdiya girtî, te dît meselen min girtî sed mirov in. DAIŞ yê xelkê ecnebî bêje deh mirov bû. Bêje 20 mirov bû. Bes xelkê minteqê heştî mirov bû. Yanî 80% xelkê minteqê bû. Teawun gel kir. Bes nayê te wê manê yanî hemû eşaîrêt erebî muşarik bûn. Bi rastî bêjme ta. No gelek eşaîran ne muşarik bûn. Daîmen teleba me ji hikûmeta Iraqê, ji hikûmeta Kurdistanê, ji mujtemeyê diwelî ew xelkê ew ew însanê destê wî li gel DAIŞ heyî û te'de li Êzidiya kirî û ne bes li Êzidiya çî mukewinatê hebit te'de li kê kirbit ew bête muhasebe kirin. Yanî em vê dixwazîn. Yê destê wî li gel DAIŞ heyî birayê Doloman. Yê destê wî ne li gel DAIŞ heyî ser çava. Kî bit bo min mişkîle nîne. Bes yê destê wî gel DAIŞ bi serahet me divêt bête mehkeme kirin. Baş e. Yasaya qerebûyê, tewîza mutezerrîna ta çend hatiye cîbicîkirin bi dilê we ye rêkarên wê? Bi rastî piştî hatina DAIŞ gelek te'da menewî li Êzidiya bû û nahiya madî jî te'de lê bû. Pêca me berî çend heyva me bihîst ku hikûmeta Iraqê dibêjit her aîleke bi zivirit em dê çar milyona deynê. Ê çar milyon heseb teqdîra me ne kêm e. Yanî me diya deh panzdeh milyonek vana aîle zivirî be gelek baş bû. Deh duwanzdeh milyonek vana gelek baş bû da xelkê xwe zivir be. Her eleqil xaniyê xwe çêkiriba. Mesela sebq kiriba, kehreb kiriba, qarîba bizivirit. Di fikra min de çar milyon kêm in gelek. Gelek baş e. Ji bo asayîkirina rewşa Şengalê pêwîst e ew rêkeftina heyî di navbera Hewlêr û Bexdayê de bête cîbicîkirin yan rewşa Şengalê pêdivî bi rêkeftineke nû heye? Di vî babetî de bi rastî min divêt ez û daîmen berî nojik me teleb ji hikûmeta Bexdayê kiriye û hikûmeta Kurdistanê. Em dêjinê rîcaen me divêt hûn hikûmetêk me ne. Me divêt hûn gelêk rûnên. Û loma mezin tu zanî boçî we ser hikûmeta Iraqê. Çeko ew birayê mezin e. Em ew hikûmeta mezin ew birayê mezin e. Bila bêjte hikûmeta Kurdistanê werin dê rûnên ho bikin ho bikin me divêt tefahumek ser milefê Şingalê bête kirin. Ev bi rastî şik tehemila xelkê me nema. Yanî ve deh sal temam bûn xelkê me di bin çadira de. Em telebê ji hikûmeta Iraqê dikin wek û hikûmeta Kurdistanê wekî niho di aximina xwe de me gotî me pêxweş e milefê Şingalê zû bi zû bête helkirin. Baş e. We îro helwîstê Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî çawa dît di deh saliya jînosayda Êzdiyan de? Bi serahet ne roja ewilî em hestê Kak Nêçîrvan dibînîn. Hewa siqûta Seddamî me hestê Kak Nêçîrvan wê dîtî û teawuna li gel me kirî û cenabê Serokê Kak Mesûd jî teawuna kirî û gelek qedrê Êzdiya digirin. Bi rastî xaseten piştî hatina DAIŞ Kak Nêçîrvan texsîr nekir yanî ne mewqifê ewilî ya bes piştî hatina DAIŞ bi rastî şik gelek texsîr nekir û gelek musaede kir heke neşwîba neşwîba gelek ev ê destê DAIŞ da nazivirin vêca em sopasiya mewqifê wî dikin. Cenabê Mîrê Êzdiyên Kurdistan û Êraq û cîhanê Mîr Hazim Tehsîn Beg gelek spas ku tu bûyî mêvanê Rûdawê. Spas ji te bersiva pirsên me. Gelek memnûn ji vê pêşwaziyê gelek. Gelek spas. Spas ji bo we jî temaşevanên hêja ku hûn heta niha li gel me bûn. Hûn her hebin.